Saxî tu çawa yî? Ser serê min. Tu ji ku tê tê her ku? Walla min ji qamşî hat ez herim malê. Tu çawa yî tawa çi? Walla baş e. İdris Demir tu ji nifşê me yî nifşê nû hunermendê nifşê nû. Rast e. Çawa çi heyat? Walla baş e mamoste tu çi bikî? Em dikarin bêjin tu Kurdê Stenbolê yî. Ez Kurdê Stenbolê me. Tu çend salî bû tu hatî vira? Em li vir bû ji xwe. Tu li vir çêbûyî? Belê belê. Tu hem tam Kurdê Stenbolê. Erê ez Kurdê Stenbolê me. Ê em mesela Kurdên ku ne Stenbolî bin jî di zarokatî de hatibin yan ciwantî de hatibin em dizanin heyata wan de Kurdî pir tune. Maşallah Kurdiya te gelekî baş e. Bi malbatî normal nav malbatê me û birakên wan û xweyapên wan û û derdorê me tev ji xwe hema çand û huner bûn û Kurdî diaxivîn. Nava malbatê de hebû. Navê malbatê de hê jî Kurdî diaxivîn. Çawa ye mesela merê Kurdê Stenbolê be tu xwe tam weke yani kesekî vî bajarî his dikî? Na mamoste min qet xwe wekê vî bajarê his nekir. Çima? Nizam tiştek Ê mesela ev ev kes bajarekî xweşik tu li vê derê hatibî dinê. Rast e mamoste ê wala mixabin. Çi kêm e dixwazî jê hîs nakî? Xwedê tiştek kêm dibîne. Mesela çi kêm dimîne? Ez vêga ez bêjim yanê xwe di nav miletê xwe de be. Wala mamoste yanê çawa ji te re bêjim? Yani bi gorî nav miletê xwe de bî vêga ez herim Batmanê û ez me Tu ji Batmanê? Ez ji Batmanê me xwe. Ê Batmanî ji xwe tu li vir nehatî bi dinê jî tu Batmanê bî tu her dixwazî Rast e li Batmanê jî wisa ye. Li Batmanê jî ji xwe gîşt Kurdî diaxivin û jiyana wan jî bi Kurdî ye. Tu ji behrê hez dikî? Ew ne hez dikim mamoste. Têm vir cana ji xwe re masî dikim. Masî jî digirî? Erê. Dibêjin masîgirtin weke nexweşiyekê ye. Na wala carna ê min jî wekî ku ez amûrê xwe jî tînim, stranê xwe jî dibêm. Li vira? Ber berê. Her ber berê û masiyê xwe jî digirim. Ego wan gerî diberdim ku biçûk û wan diberdim. Şuna berdî berê. Erê biçûk û ez wan gerî diberdim. Müzik ji çend saliyê ve di heyatê te de? Müzik ji zaroktiyê ve mamoste. Ez 8 salî bûm ji xwe re gîtar stand. Bavê salî bû. Ku min hîn bû hîn bû hîn bû dawî ku min carek lê ku ez bûm hunermend. Nava malê de heye dengbêjî yan jî kes dibêje? Bavê min rehmetî bavê min dengbêjî dengbêjî pir mezin bû. Deng û dengî zaf xweş bû. Tenê ji xwe min lê çûye. Ê nan tev ji xwe re kar û barê wan me'lim in û karê cuda dikin. Te perwerdeya muzîkê yan xwendiye? Belê belê mamoste min xwendiye. Berka xwendiye çi xwendiye? Wala min beşê konservatuarê xwend mamoste û dawî min li Îstenbolê xwend ji xwe. Wekî din tu karekî dikî yan bes? Na, tenê bes muzîk. Debara te pê dibe? Em dizanin muzîsyenên Kurd debara xwe muzîkê nakin. Yan caran malbat jî heye. Malbat tune debar nabe ji xwe. Zar mar tu zewicî? Na wala qet ne mamoste. Malbata mezin heye. Malbata mezin. Malbata mezin li vir e ji xwe. Li li Stenbolê berê an niha mesela cihên ku hunermendên Kurd lê derdiketin, çalakiyên Kurdî bin berê zêde bûn, niha zêde bûn çi ferq heye di navbeyna berê û niha de? Vêge berê ji xwe astengîkî herî mezin ser zimanê Kurdî jî hebû, ser muzîka Kurdî jî hebû û ser konsera jî hebû vêge êdî firehtir e bi rastî jî. Yanê tu di kolana de tu dibînî mamoste ciwanî me Kurdî strana dibêjin, distirin û aborî Li meydana, li meydana erê û kar û barê xwe jî servî dikin. Ha dîsa astengî çêdibin ser kesa çêdibe bi rastî jî. Tên ji wan re dibên û çima bi Kurdî dibê û nizam çi tiştê wisa jî hene. Hê jî hene tê berdewam jî bike ez bawer im. Hinekî tu dikarî ji me re behsa mesela karê xwe yê muzîkê bikî, albûm te heta niha çi kiriye, tu dixwazî çi bikî? Wela mamoste vega albûm qet min qet jî nefikirî ya li gorî sînglê tişta min çêkir û serkeftî jî bû ser sosyal medya jî serkeftî bû û tenê konser çêbû qet derfetê min çênebû ku Tu albûm çêkirî? Çênebû yanê min jî nefikirî. Min got ji xwe min jî sersartî kir. Min got ji xwe konserê me xweş derbas dibin û derdorê me hevalê me jî me guhdar dikin. Vê ji xwe ew nemaye albûm nemaye mamoste ser dijîtalê ye. Bî ser dijîtalê tu strankî li malê xwe dibî te carkî lê rên ku 100 milyon guhdar kiriye. Yani tu hinkî hevalê me ne çin ser albûma bi milyona pere din. Xwedê temaşe jî nakin albûmê wan jî gîş xweş in. û serkeftî ne jî. Kî temaşe dike em em muzîsyen temaşe dikin. Nifşê nû em dizanin ji te hez dikin. Ha zaf hez dikin. Metropol mesela tu li metropolê hatî dinê tu li metropolê dijî. Çi tesîrê Kurdê metropolê bî li ser muzîka te çê dibe? Wala mamoste bi rastî me li vir xwend me li vir mektebî jî xwend û rabû Kurdê metropolê gîşt ez di înşaata de dixebitîn û teksîla de dixebitîn me wan didît heta ez tiştekê wisa bêjim me zarok bû li vir Kurdî axivî min min çoba dayika xwe min jê re got wele min pismamê me dîtiye. Min digot evê Kurdî Kurdî biaxe bi zimanê me ye. Ji xwe wisa ye mixabin dîsa wisa ye. Ya min ji xwe re şaş bû bavê dî û bavê min ji min re got tu ji xwe Kurd zêde ne. Belkî li Îstanbulê wî demê zêde tunebûn. Mixabin li van deran jî zaf in. Ez nas Li her derê. Hevalê me li van deran jî rûtine, cihê dewlemend jî rûtine. Hevalê me yê muzîsyen jî hene, hevalê me yê karker jî hene. Giş serkeftî ne mamoste. Serhunerê jî ez bêjim. Serhunerê huner tiştekê xweş e ya. Nikarim dev jê berdim. Min carek got ez dev jê berdim. Ew dev ji te berneda. Ew dev ji min berneda mamoste. Baş ez pirsekê bikim ez bes ez fikra te yan jî raya te li ser meseleyê napirsim. Bi me mara re nîqaşekê dest pê kiriye û civak û ez bêjim tayma kurdî li ser vê meselê bûye du beş. Ew şêweyê ya nîqaşkirinê tu çawa dibînî? Mamoste wala ez Bo her du aliyan jî. Wî nîqaşê her du aliya jî ev nîqaş ne ser me mara re çi hunermendekî mezin e û ciyê kom jî cîkî taybet e ser saziyekî pir mezin e û ser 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 min jî tesîrê zêde çêbiye û ser hunerê Kurdî jî çêbiye. Ya ev nîqaşê biçûk ne ser televîzyona ne ser vîdeoya gelek çêbin. Em dibînin ku mesela civaka me hazir e tiştek çi be em bibin dabeş bin. A Twitterê de jî wisa ye. Mixabin gelek tiştê wisa nebe. Yani mesela tu raya xwe nebêjî, tu fikra xwe nebêjî weke tu layengir bî yan jî weke tu mecbûr bî tu mesela fikra xwe bêjî. Na. Ez ne mecbûr. Çi çi tesîrê li ramana azad ya huner dike ya hunermend dike wa? Wila mamoste yanî nîqaşkî bi gor yên van e. Yanî bila her kes hunerê xwe bike û êdinê jî karê xwe bikin. Em tev Kurd in bila werin cem hev rûnên çareserî bikin. Ne çitê zor e. Ne ku nîqaşê devê zaroka de ye û radibin dibên kî çita çitê ne xwe ji hev nivîsînin. Xwe li ber kedê xwe dikeve, xwe li ber her du ciya jî dikeve, saziyê jî û mamoste mem jî xwe li ber wan dikeve. Ev ne cihê wî ye û ne û şer û gir bes e yanî şer û girê me. Em ser hunerê biaxivin, ser wêjê biaxivin, ser şanoyê biaxivin. Hêza tiştê. Dengbêjî navbera te û dengbêjî û di hunera te de cihê dengbêjî çi ye? Mamoste bi rastî dengbêjî ji bavê min tê. Ez ez zanim dengbêjî jî bixwînim çek. Tu dixwînî? Ez dixwînim çend çend stranê baş jî dixwînim. Ez muzîkê modern û dengbêjî davêm ser hev. Me li Antalyayê roja konser kir, me muzîkê regî çêkir û min serî dengbêjî xwend. Û li hundir rojî gîş kurd kurd tune bûn, tirk bûn. Got ev kîja ziman e? Min serî de got fransizî, got çi xweş e. Ê min got kurdî, mehdê wan tirş bû. Min got ne kurdî ye. Qedera Got ew xweş e. Got xweş e kanka tu zaf xweş dibê. Dawî gaziyê min kirin. Li wir muzîkê kurdî jî çênebû. Mixabin me li wir derket û hîn bû û li Antalya jî civakê kurdek mezin heye. Miletê me li wir jî hene û her dawiyê heftiyê min dî ku ez li wir sahne digirim. Nefsa? Nefsa Kurdan li wir Min jî ji wan re got birayê min Xwedê min ne min ji bo carek hatibû vir em çi çêbû min mala xwe jî anî vir. Ê biçe xweş e mamoste. Konser bi dilê te konser çêdibin yani hejmara wan mesela tu dikarî mesela qesî tu bixwazî tu konsera li dar bixî yan jî li Kurdistanê li Bakur be cî peyda dibe mesela herin bajarekî dikarin salon bi dest bixin yan jî çi kêmasî hene cî kêmasî jî heye ciyê êtine jî bi gorî siyasiyê jî nêzê me dibin carna vê kîja ziman dibî Kurdî na. Tu tu çawa fikr û ramanê te çi ye? Fikr û ramanê min bide ba min be ez ez ê hunerê kurdî bikim. Ev ne lazim e ku ji te re bêjim fikr û ramanê xwe. Dibê ew dibê têne ji me bî çênabe, ê ne dibê têne ji me bî çênabe. Ez mecbûr im ji cîkî bim yani. Yani her yek li gorî nêzîkayiya xwe dixwaze tu jî xwe bidî meyla xwe eşkere bikî. Li gorî meylekê tu dikarî derfet bibînî. Rast e. Mixabin ez ez dixwazim stranê Kurdî bikim, hunerê kurdî bikim. Dawî caran ji min re dibên tên tirkî dixwazin ez dibêm birayê min walla zimanê min ev e. Ez servî dibêm, ez dimbilî dibêm, bi soranî dibêm û loranî dibêm. Ez bi vî zimanê ez dixwazim muzîk bikim. Ku hûn tirkî bixwazin hevalê me yê hene tirkî wan jî guhdar dikin. Em ne li hember avî ne. Huner e. Ew jî tiştekî cuda carna carna çêdibe ew jî zaf naşkênim. Lê mixabin walla ez dixwazim zimanê dayik. Di konseran de di navbeyna mesela li Stenbolê yan jî ez bêjim bajar navçeyeke Bakurê Kurdistanê. Nifşên me yên nû eleqa wan digel Kurdî û muzîka Kurdî. Mesela hûn reaksiyoneke çawa tu dibînî? Ferq çi ye di navbeyna yên metropolan û yên ez bêjim taşrayê de? Vêga mamoste ez vî bi rastî bêjim Kurdên metropolan zêde ji wan gîşt hatine koçberin kirin. Zêde Kurd in. Lewsa? Zêde Kurd in. Zêde Kurd in. Yani Kurdiyetî li li metropola zêdetir e li li Kurd Bakur. Rast e. Ya ji rabûn ji me re gotin, rabûn ji me re got ez çûm Amedê, min Kurdî axifî, got wala ben bilmiyorum. Aha. Min got tu çawa nizanî? Got min got te neçûyî cîkî? Got na. Got wala hînê me nekirine. Ev jî xeletî ye, em li Îstenbolê ne, derdorê me jî tijî miletê cuda ne, mixabin em bi Kurdî diaxivin. Newsa. Hevalê hevalê me yê Kurd be, mecbûr in meriv Kurdî biaxivin. Dî baş e. Te niha ji dilê te çi stran tê, tu ji me re çi lêxî? Ez ji we re gundê hember. Te madem gîtar daye ser pişta xwe. Ez ê gundê hember ji we re bêjim. Gundê hember. Erê. Ê de baş e. Gundê Emer gundê me ye Qey gotine sed mal heye Gundê Emer gundê me ye Qey gotine sed mal heye Gundekî qîzbûk tê datine ew gundekî xirabe ye. Gundekî qîzbûk tê datine ew gundekî xirabe ye. Wey li min ê, wey li min ê, zerya min çû pez xwe danî. Hatim zerê birevînim, pêşî kete zivistanê. Hatim zerê birevînim, pêşî kete zivistanê. Ez ji Dersimê wê da tême, xorê zeran yek jê kêm e. Ez ji Dersimê wê da tême, xorê zeran yek jê kêm e. Karê Xwedê kes nizane, ez nesîbê canê kêm e. Karê Xwedê kes nizane, ez nesîbê canê kêm e. Wey li min ê, wey li min ê, zerya min çû pez xwe danî. Wey li min ê, wey li min ê, zerya min çû pez xwe danî. Hatim zerê birevînim pêşî kete zivistanê. Her hebî. Gelek spas. Mala te ava. Dengekî henûn û nerm. Tu her hebî.